Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê da ketine nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Gotina xweş kevira nerm dike. Ha em ê ji welatiyê xwe bipirsin ka bê çi wateyê didin vê gotinê. Merheba. Ser çava. Çawa ya bo çi halê te yê? Sax be, sax be. Elhamdulillah. Hûn çawa ne? Wala tu sax be. Em karin te nas bikin destpêkê. Em te nas bikin, dikarin te nas bikin? Wala ji beledim. Erê navê te, navê te me te. Navê Bavê Fêsel. Bavê Fêsel tu çawa yî, rewşa te sihet çilo yî baş e? Elhamdulillah sihet baş e. Bavê Fêsel înşallah daîmen baş be. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Xwedê vê nehmetê. Belê. Gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me dibêje gotina xweş kevira nerm dike. Bava Dilay. Ev çi mana wê? Bava Dilay gotina xweş ya tu pê mirtahê Û tu aş nabî û mesela ev e. Yanî ev gotin kengî tê gotin ev gotin. Gotin gotin çi wextê bi ev gotin wextê hevalê te bêhiş bê meselê çîk bî tu bê gundê bêj hege fam bikî ew ê bişexile û fam nekî naşexile. Famkirin û nefamkirin jê lazim e. Yanî bi gotinekî xweş dikarî wî bîn ser rê. A gotina xweş xweş e. Xwedê jê hez kiriye. A. Gelek spas, saeta te xweş be. Saba a te xweş e, ser çavê min. Merheba. Hele ser çavê min. Çawa yî, çi halê te yî? Em baş in. Em karin te nas bikin? Belê, navê min Emer e, Emerê Hisên ji xatûna min. Ez Simêlî me. Ser çava birayê Emer bi te û bi xatûna û bi hemî Simêla, eşîra Simêla bi tevayî. Çawa yî, rewşa te çilo yî baş e? Baş, elhamdulillah baş. Birayê Emer, gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me Yanî gelekî tê bikaranîn û ez bawer im di nav civakê de her tim tê gotin. Dibêje gotina xweş kevira nerm dike. Ev çi mana vê gotinê ye? Yanî çilo mana wê tê naskirin? Anha hevalekî me hebe. Serî wê eş be. Ez jî bixwazim vegerim ser riya rast ne. Ez ê li gor eqlî wî meşim. Him bi him, hêdî hêdî, hêdî hêdî heyanî ku ez jî vegerim ser riya rast. Mana wê ev tê yanî teqrîben. Ev gotinê xweş dikare her tiştî bike. Bi hişkayî nabe. Nabe nabe. Dikare bi bi erebê kero jî bigire. Belê rast. Ev wilo ceyê. Gotina xweş. Buhara dilayê. Buhara dilayê erê. Gelek gotin jê derdikevin. Erê gelek jê derdikevin. Ja ev mana. Gelekî spas, saeta te xweş, mala te ava. Ehla wesehla ser çavan. Merheba. Çawa yî? Çi halê te yî? Tu baş înşallah. Elhamdülillah sağ be Xwedê ji te razî be. Law te kar jî dikir me piçekî ji wexta te bixwin. Muşkile tune ye. Hûn çawa ne baş e? Sağ be. Karê we çilo yî baş e? Vallahi elhamdülillah kar baş e bes tu zanî wedayê kehrebê hevkî pişta me şkenandî yanî îro em çûnî cim cîrana kehrebê bînin. Ew karê we jî belkî girêdayî kehrebê şixulê te karê we çi ye ana win e? Em karê me şixulê bermeca televîzyona yî sahna yî teslîha wan e. Ecizê elektron bi şekil am teqrîben em tê. Sahna yê hûn çê dikin? Sahn em çê dikin û em difiroşin jî televîzyon jî miselihînin jî û em difiroşin. Ê de baş e, Xwedê qewetê bide we û înşallah wê ev pirsgirêka kehrebê jî çareser bûyî bes ji bo tewqîta wê jî yanî hûn piçekî wilo karê we pê dietilî ne? Erê wallah rast e. Înşallah dê wê wê çê bibe. Înşallah em dibêjin eyamê bê wê çêtir bibe înşallah. Ji xwe me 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 te nas jî nekir destpêkê guhdar jî te nas bikin. Ez Mezher im, mehela me a cê teslîha televîzyon û sahnayê medxela Doktor Hisên e. Em teqrîben 20 25 sal em vî karê hanê dikin. Ser çava birayê Mezher. Birayê Mezher ji xwe ana em hatin cem te gotinek me yî pêşiya heye. Gotina bav û kalayê. Gotina me dibêje gotina xweş kevira nerm dike. Ev çi mana vê gotinê yê? Çi qesda wan ji vê gotinê yê? Mesela wê ji çi tê? Tim û dam du şexs ku piçkî li hev nekin, ev bê yek ev bê du do nagên nuqtakê de. Yek jê wê nexweş bike ê din wê xweş bike wê cibarî hepkî siz bibe. Dibêjin mesela berê dibê inu yanî gotina xweş mar ji qulê derdikeve. Yanî divê bi zanebûn divê yekî go yek na dibê dibê du do. Wexta dibê du do wê bikirî sê wexta ku bibû sê maet hûn nema gihan helekê de wê cibarî pevçûn çêbû nuqteyê xilafê wê çêbibe. Ema wexta ku gotina xweş be ew ê îştexaliya nexweş ter gotibe jî tê di îştexaliya yî bifikire nima ew jî îştexaliya xweş min dibêje. Ev du car sê car ez a nexweş jê re dibêjim fe ez aîl im yanî ez ê di xwe bihesim ino îştexaliya nexweş nabe ji min derkeve. Divê a min jî xweş bibe. Yanî ev e giş tesîra gotinekî xweş e ji ber ku tu bi islûbekî xweş diçê ew sertbûna yî namîne. Ew sertbûna wê cibarî dakeve wê bihe dilên û tu bi îştexaliya xweş tu pê dirê wê cibarî îştexaliya wî jî wê bi a te re vegere. Taban exlebê wan em nikarin bên gişinek hene mutehesib in bi eqlê xwe dîn bes ema exlebê vedigere. Belê rast e. Gelekî spas birayê Mezher. Saeta te xweş. Spas ji we jî û saeta we jî xweş be. Merheba. Erê silma ser çawa ye. Çawa yê çi halê te yê? Saxê saxê ser serê min ser çavê min alo saxin. Destpêkê em te nas bikin em û guhdar. Ji mir divên mamosta Esman Dawud ji Rihanê. Ser çava mamoste. Mamoste siheta te çiloy baş e? Elhamdülillah vê gavê elhamdülillah baş e. Elhamdülillah inşallah daîm baş be. Saxê. Mamoste niha gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje gotina xweş kevira nerm dike. Ev çi mana vê gotinê ye? Ê mana wê gelek manê wê tên. Mana wê yanî Em ê bînin ji te re mînakê yanî îro hevalekî dostekî te yê tu dikin nake tu tu wî nayînê ser rê yanî wekî mutemesik e vera xwe re wextê pê wê xwe ji dervek dide sê tê vê hêlê gine bi alî te dibê yanî ev ê jê dibên çi ên ew muamele yanî muamela xweş peyvê xweş peyva taliyê te dî em bên peyvek me heye divê peyva taliyê li pêşiyê nexîne yanî ev ya maniya wê ev ya Yanî ê muxabîrê te sert bû tu jî sert bê nabe dibê ke. Xerabtir bibe xerabtir bes çi xwast tê pêr hêdî here bi xweşkayî tê wî vegerîn înşeallah û ê bê ser riya rastî. Gelekî spas mamoste saeta te xweş mala te ava. Ez spasiya we jî dikim ahlan û sehlan ser sera ser çavan. Guhdarê me li vê derê jî em gera xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê daketibûn ji xwe gotina me dibêje gotina xweş kevira nerm dike ji xwe gotina xweş bêguman buhara dila ye gotina xweş me'ra ji qula derdixe gotina xweş ew dikare bêje çareseriya her pirsgirêkê ye bêguman ê muqabilî te hevalê te dixwazî ki li ser a xwe danekeve yan jî bi rengekî hişk tişta bigire, bi gotinekî xweş yan jî bi gotinê xweş, bi gotinê nerm dikarî wî bîn ser rê, dikare wê ji wê ew serhişkitiya hanê derxîne. Ji ber wê dibêjin gotina xweş ew çareseriya her pirsgirêka ye. Ev bû guhdarê me gotina me bû. Li benda me bin hetanî xelekekî nû him jî mijarekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.